Belê silavekê rojeva Tirkiye serobino kiriye. Di rojeva Tirkiye de tê axiftin gelo proseyeke nû ya çareseriyê li Tirkiye dest pê dike yan jî ev silava Tifaqa Cumhur taybet jî ya Dewlet Bahçelî girêdayî hevserokên Dem Partiyê li Parlamentoya Tirkiye diha çi watê. Cîgirê Serokê Hakpar Menaf Kiran ji Wanê mêvanê min e. Silav bo te kekê Menaf. Kek Menaf Dewlet Bahçelî silavik da. Ew silav niha rojev serûbin kiriye. Tu çawa dixwînî wê silavê birêz Kiran? Êvar baş kekê Cemal, ez hêvîdar im hûn baş in, hêvîdar im ku temaşevanên me jî ji hikma me ji nêrînê me hinekî yanê îstîfade bikin. Niha Tirkiye hûn dizanin ku çawa ne, Tirkiye yanê ji roja ku ava bûye heta îro dewletekî unîter e. Mafên Kurdan nas nakin û tişta ku vejin li Tirkiyê ji sê yekê ne biçûk e yanî bi dora 30 milyonî de Kurd hene li li Tirkiyê. Û xuya ye ku niha partiya herî gewre ya Kurd li ser navê Kurda bi tevgêre lê belê ji bo hesabê Kurda jî pir tiştan nake dem e. Serokê Giştî yê MHP bi zanîn destdirêjî wan dike. Niha ew her meta nas dikin bi rastî jî rastiya me ew wan e ku Dem Partî ji bo wî em dibêjin yekîtiya Tirkiyê ji bo wî sîstemên Tirkiyê neyên guhastinê û ji bo wî ku sîstema milîter û kemalîst bê ajotin jî yanê bi tevgêre ne ji bo ku yanê Kurd dibêjin mafê xwe netewî. Lê xuya ye ku Kurd tişta vana digirin dest didin wan. Niha ji ber ku em êrişê Îsraîlê ku li dora em dibêjin Libnanê, Beyrûtê û car bi cara êrîş tên xetanî wekî sînorên Sûriyê jî diguhirin. Şerekî heye. Ev şerê Amerîka bi dîtina min şerekî li hember ew tevgêrên çekdarên ku li hember Îsraîl hatin karanîn li hember wan e. Lê mixabin Tirkiye li Tirkiyê esas rojeva herî mezin derbasbûna mirova ye niha karkir, karmend û ez were bêjim yanî keddar li Tirkiyê nikarin bi hatina xwe derbasiya xwe bikin û li tarîxî jî li Tirkiyê gelekî zêde ye. Di warê aborî de li hember hikûmetê bertekekî mezin heye. Kekê Menaf, Kekê Menaf tu bi xwe jî Kek Menaf nirxandinek Kek Menaf nirxandinek tê kirin tê gotin ku Hevdîtin jî bi Abdullah Öcalan re tên kirin. Yanê di navbeyna MİTê û Abdullah Öcalan de danûstandin hene, diyalog hene. Gelo proseyeke çareseriyê nû dest pê dike? Tu çawa dibîne? Diyalog ji roja ewil de heta îro jî di navbeyna Öcalan û hikûmeta me hev û hikûmeta wextê hekê yanê ew Ana yew sol hebû wextê dema Ecevît de jî pêwendiyên hikûmetê û Ocalan hebûn û ji roja ku hikûmeta AKP dest pê kiriye heta îro jî pêwendiyên hikûmetê an rasterast bi destên hikûmetê an jî bi destên îstîxbaratê an jî bi destên yanê fermandariyan Tirkiyê ya mezin Genelkurmay ku dibêjin tim pêwendiyê wan û Ocalan bi hevdu re hebûn, niha jî heye wan heye çimkî yanê heye ku tevgera PKK di gelek carên waran de Ocalan bordarî dike. Gava ku bandora Ocalan li ser PKK hebe dewleta Tirk jî dixwaze bi newakî ji vîya îstîfade bike. Heta niha jî îstîfade kiriye tê bîra we Car ku bi hilbijartinên demê hilbijartinên herêmiyan herêmiyên 2019 de bû ez bawerim wê demê îsa ewkekî yanê profesorekî. Ji unîversîteyê li ser navê hikûmetê çû û pê re hevdîtin çêkir heta namekî jî jê anî ji bo wî ku hilbijêrên wê demê DTP bû ku dengê xwe bidin Yildirim Ak Yildirim Bînalî Yildirim wê demê ku ew jî Birêz Kiranger ger ez bizîvirim belê. Kek Menaf ger ez bizîvirim wê silavê Kek Menaf ger bizîvirim wê silavê diyar e ku ew silav zêdetir zerar daye Dem Partiyê ji ber ku piştî hin daxuyaniyên hevseroka Dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları yanê di nav Dem Partiyê de alozî gelek zêde bûn. Belê. Belê belê. Niha hinek dibêjin kî destpêkekî çareseriyeke nû ye. Ez tiştekî wisa li Tirkiyê nabînim. Hinek jî dibên ku mesele yanê ev hikûmeta cumhur eka xwe zêdayiya xwe kêm kiriye û nikare hîdî hikm bike. Ji wê bonê dest dirêj dikin. Hinek dibên ku mesela qanûnê esasî kî nû di rojeva Tirkiyê de heye. Dixwazin bi piştgiriya demê ji 367 rayên zêdetir deng zêdetir di parlamentoyê de bigrin ku vê erkê vê em bêjin qanûnên esasî bidin referandûmê. Gelek nêrîn hene lê yanê bi raya min ji xwe dem bi xwe jî dibêje partiyekî Tirkiyê me ez ne partiyekî Kurda me. Û wek em bêjin xwe sosyal demokrat sekuler partiyekî Tirkiyê dibîne lê belê dengdêrê wê bi piranî Kurd in. Bi vê newayê em bêjin sîstema Tirkiyê muhalefetan Kurdan a ku daxwazên em bêjin mafên ziman, mafên em bêjin ziman bibe zimanekî fermî, bibe zimanekî Zimanê dayikê her kes perwerdebûna xwe dike an ji bo ku Tirk jî xweseriyekî bi dest bixin dem li pêşiya vana bendavekî ye. Hikûmet jî bûye dizane hebû dimênta nazanin ew dest dirêjkirin ez bi wî newayî dinirxînim yanê ne ku ez tiştekî mênta bike rojevek dixwazim biguhêzim yanê rojeva germ biguhêzim. Lê wek ku te got ez bawer im di nava demê de jî gelek mirovên me yên welatperwer û daxwaza wan e ji bo ziman, ji bo ku ziman be fermî, ji bo ku Kurd bi serê xwe xwe îdare bikin jî gelek mirovên me hene tê de ev destdirêjkirina Bahçelî û nêzbûna demê yanê li ser wan jî bandorekî nerênî çêdike. Belê, gelek spas bo te, Cigirê Serokê Hakfar Menaf Kiran ji Wanê li gel me bû.